Merheba we hevalên hêja û delal vî dîmenî heta dawî hûn guhdarî bikin hûn ê bibînin çi tiştê ecêb dibin. Erê. Ev qîzika navê xwe Mahsa Amînî ye. Li Îranê bi zilmekê hate kuştin hate qetilkirin. Du meh e keç û xort li Îranê rabûne ser niga ji bo Mahsa Amînî. Zilma ku rejîm li gelê Kurd dike hetanî niha di nava va du mehan de nêzîkiya 500 însanî hatiye kuştin û heta niha keç û xort li ser nigan e ji bo vê zilmê. Ji destê kê çi tê dike? Dê tiştekî gelekî balkêş bû Ezîz Yûsuf. Firna dikire firne. Erê. Firna dikire nên belaş li milet bela dike. Erê. Belkî vî dîmenî belav bikin, vî dîmenî neşir kin. Belkî hinek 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 kurdê hanê pozê wan naşewite hene, belkî wana jî çişkî gudarî kin, belkî çişkî pozê wan jî bişewite. Aa!